Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji vî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja, Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin, ser çavan hatin, ehlen ve sehlen. Merhaba. Hevalê got selam danam ji wan aleykum selam ser çavan hatin ehlen ve sehlen baş in Xwedê ji razî be me hûn jî baş bin. Hevalekî gotiye nexweşê me heye dua bikin Xwedê Teala jê re şîfayê selametiyê bişêne înşallah. Gelê temaşevan aleykum selam. Arkadaşlar merhaba merhaba. Mer Gelê temaşevan gelê xwişk û birayên hêja hûn tev de bi xêr hatin. Aleyküm selam. Ya vêga camî ji Allah Teala tenê re ye. Ve ennel mesacide lillahi. Xwe Teala di Kur'anê dibêje muheqeq camî, mescid yê Allah Teala ne. Fela ted'u me'allahi eheden. Di wan camiye de digel Allah taat û îbadet ji ti kesê dî re nekin. Yanî di mala Xwedê de, di camiyê de divê ku behsa Xweda, dînê Xwedê, Îslam, ayeta Xweda, mesaja Xwedê bi tenê were gotin. Wextê ku ji xeyrî Dînê Allah Teala dînê beşerî weke layîqliqê demokrasiyê, komunîzmê, sosyalîzmiyê werê gotin, Xwedê Teala qebûl nake. Ew di ber îdî naxwe nabe camî. Camî dibê ku siyaseta îslamî tenê siyaset siyaseta îslamî heye û siyaseta xeyrî îslamî ya qanûnê beşerî heye. Siyaset manaya wê çi ye? Îdarekirin, yonetim. Siyaset mane yonetima. Îdî yonetima Îslamê heye. Yanî qanûn û rêbaz û rêveberî û yonetima Îslamî heye û ya qanûnê beşerî heye. Divê ku em çi bikin? Em behsa siyaseta Îslamî bikin. Van dewletê ku niha hene qanûnê wan ne qanûnê Îslamê ne. Qanûnê beşerî ne weke layîqliqê, demokrasiyê, komunîzmê, sosyalîzmiyê ne. Divê ku siyaseta van beşera newê kirin. Siyaseta Îslamî divê ku were kirin. Belê mezina heval Bitcoin haram e guneh e ew jî texlîtekî qumarê faîzê ye îdî hey te perê xwe tê de razandine. Tobe bike wa perê xwe jê bikişêne û tiştê ku zêde hatiye serê wa jî bikişêne jê re nehêle bila ji wa re nemênin wa jî bistêne û li feqîra Hinekî li feqîra bela bike û hinekî dikarê bixwe jî û yê dî li feqîra bela bike û tobe bike bes perê xwe tê de razêne înşallah wê xwe teala efû bike. Belê gelî temaşevana. Ti dewletê dunyayê qanûna wan ne îslamî ye. Ti dewlet. Yek dewleteke ku qanûnê wê îslam bê halê hazir li ser wê erdê nîne. Belê, cennet jî cehennem jî ebedul ebed e. Kafir ku çûne cehennemê heta hetayê xalidîne fîha ebeden, heta hetayê wê tê de bimênin û misliman jî ku çûne cennetê ew jî ebedul ebed wê di cennetê de bin. Nexêr, gava însanekî bi rojî bê xebera bikê gotin motinê fehş û çepal û pîs bêje rojî xira nabê, lê belê xêra rojiyê kêm dibê. Ya vêga di mezhabê Şafiiya de destdana zilam û pîrek welo bê hemdî jî bê rojî yanî destmêjê xira dike lê di mezhebna de gotiye wextê ku bê hemdî bê xira nake û ji xwe di mezhabê Henîfiya de tu bi qestîka jî dest bidî de dîsa xira nabe îdî ya baş ew e em xwe texlîdî li ser wana bikin. Belê. Rabbê Alemê di suretê Maîde de wiha ferman dike. Bismillahirrahmanirrahim. Dibê ya eyyuhellezîne amenû hey wanê ku îman û bawerî anîna aleykum enfusekum guhdarê xwe bin. Guhdarê nefsa xwe bin. Bila haya we ji we hebe. Yanî win di çizgiya Îslamê de bimeşin. La yezurrukum men zalle îza ihtedeytum. Piştî ku win li ser riya hîdayetê bin, piştî ku win li ser riya rast bin, kî ji rê derbikeve ti zirara wan nagihê we. Yanî piştî ku te wezîfa xwe kir, tu li ser hîdayetê meşiyayî, tu li ser riya rast meşiyayî, Kî ji riya Xwedê derkeve bibe dalal derkeve dalaletê jî zerarê nadê te. Îlallahi merci'ukum cemî'en vegera we hemûa bal Xwedê ve ya feyunebbi'ukum bîma kuntum te'melûn tişta ku we kirî wê Xwe Teala ji we re bêjê. Mêzina Rabbê alemê divê guhdarê xwe bin ti kes Piştî ku wine di hîdayetê de bin çiqa ji rê derketibin jî zirarê nadê wa. Mana wê ne ew e ku dibê serê xwe ji kesî neyêşêne. Na, tu mecbûr î serê xwe ji hineka bêşênî. Tu mecbûr î yanî emrê marûf, te emrê xelkê bikê bi qenciyê, men'a wa bikê ji xirabiyê, ev ya ferz e yanî. Ev ya ferza îslamê ye. Mana wê ne ew e ku dibê wela ez bixwazê li mêj bikim, kî li mêj dike, kî li mêj nake min ne tijwa ye, wilo çênabê. Ez Iraqê venaxwim, kî vedixwê, kî navexwê min ne çijwa ye de, wilo çênabê. Tu jî Iraqê nevexwe û yê ku Iraq vexwar jî tu mecbûrî wî hişyar bikê. Wextê ku wextê ku tu wî hişyar nekê, tu jî şirîkê wî gunhî. Ya insanê ku rojiya xwe bi qestîka xira bike, a niha î bi rojiya û rabê avê vexwe, ew pê gunehkar dibe. Yanî ji bo ku rojiya xwe xira kiriye bê mazeret, ew pê gunehkar dibe. Cezayê wê jî çi ye? Ew ê pey re qeza bike yanî gunehkar dibe û wê qezaya xwe jî bike. Ew 60 roj kefaret nîne. Ew ji çi re heye? Wexta ku bi têkiliya cinsî mêr bi jina xwe re têkiliya cinsî bike û rojiya xwe xira bike, ha ew wê 60 rojî cezayê xwe bigire. Divê deynê min li yekî ne nikarê bidê. Ez jî ez ê zekata xwe yan fitrê xwe bidimê de deqena deynê xwe karibê bidê. Çê dibê lê bazarê pê re neka. Ez ê fitra xwe dime ta deqena tu jî bidê min. Wê bazarê pê re neka. Ya î feqîr a zekat û fitra lê diçê. Te dayê da bû malê wî. Pê re bazarê neka. Daha gêdî pey ra Piştî ku bû malê wî hat ku ha ji te re deynê te li min bûn ha ji te re deynê te dime ta eynî ew pera tişt nabe yanî. Ya hevalê Muhammed niyeta rojê ku mo nênê rojiya mo qebûl nabe yanî. Lê belê niyeta we got qelbê te de derbas bê. Yanî eger bi şev ji mexrebê heta melayê sibê di wê navberê de careke tenê jî di dilê te de borî bê. Got te gotibe ez ê siba rojî girim di dilê te de derbas bê temam niyet ew e yanî. Ew niyet e yanî. Belê kerem kin. Buyurun. Merhaba. Merhaba. İyi yayınlar abi. Sağ olun. İyi Teşekkür yayınlar. ederiz. Yanlışlıkla attım. Kusura Bir şey bakma. olmaz. Bir şey olmaz. Devam edelim. Sohbet edelim. Bir şey Tamam olmaz. abi ne yapıyorsun? Hoş geldiniz. Siz nerelisiniz? Edirne. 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 Ben de Mardinliyim. Ne güzel abi. Mardin güzel Buyurun şehir. ben de burada dini sohbet yapıyorum. Evet ben dini sohbet yapıyorum. Dini sorularınız varsa cevaplıyorum. Buyurun siz de sormak istediğiniz sorularınız varsa buyurun sorabilirsiniz. Hiç aklıma gelmiyor. Senin bir tane sorun vardı. Biraz önce bana sordun. Ne sordu? Yok abi. Yok abi şu an. E tamam ben size bir soru sorayım. Sor abi. Müsaadeniz var mı? Tabii Var abi. buyur. Tamam. Edirne'densiniz. Evet. Kelime-i şehadeti bize söyleyebilir misiniz? Hadi söyle. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Buyurun söyleyebilirsiniz. Söyledi. Söyledim. Ben ses gelmedi. Ben duymadım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Aa, tamam çok güzel. Manasını da bize söyler misiniz? Bilmiyorum. Allah tektir. Ee, peygamber onun kulu ve Hayır. elçisidir sanırım. Allah tektir, doğrudur. Allah tektir. Fakat burada Allah'ın tekliğinden bahsetmiyor. Burada Neden bak? Allah'ın tek ilah olduğundan bahsediyor. Allah'tan başka hiçbir hak ilahın olmadığı. Şehadet ederim ki, yani kalben inanıyorum ki Allah'tan başka hiçbir hak ilah yoktur. Yani hak ilah yoktur. Sahte ilahlar çoktur. Sadece hak ilah Allah'tır. Peki ilah ne demek? Ne İlah. demek abi? İlahın manasını biliyor musunuz? Yok abi bilmiyoruz. Tamam. Müsaade edin ben söylerim. İlah demek emir ve yasaklarına itaat edilen kişi demek. Evet. İlah demek insanlara yasa belirleyen, kanun koyan, bazı şeyleri ha yani bu ilahlık vasfı Abim dondu. hiç kimseyi ilah kabul etmiyoruz. Belê guhdarî nekirin. Got min weke wa min bayê wa lê dabane bi tiştê kelevajî pûç û beredayî ev ê dewam kiribane. Belê gelî temaşevana. Çawa interneta ma çilo gelî temaşevana. Ya bê hemdî mo destê zilam û pîrek le bikeve destmêj xira nabe. Em ê xwe bi wan mezheba bigirin got bê xira nabe. Belê. Mesela Ali İmran sadu Sureti Ali İmran ayeta sadu sihi. Rabbi alemi diyse bang li bawermenda li ehli iman etkin. Selamun aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kaç çavay teyda. Başın can sabi hun çavanın başın. Zabi kudret erazi be em jid merdini em barmani em Türkçe çine. Ser çavan ene ve sahnen. Tenat kir. Ser çavan em nabe günde ve sür güçe mi biştem beni. Barmani barmani. Beni ser çavan ene ve sahnen. Aşira sür güçe. De Suriye min pirsin em bejin. Em jî melena. Ha. Ha. Başın. Ana demir be kelime demir be kelime şehadet de bixwîn ez dikarim bixwînim. Ama mana te godar dikim. Bi şeref te godar dikim. Ama cana tu donmîş bin tam godar nakim. Eşhedü en la ilahe illallah û eşhedü en la Muhammed abdü resulallah. Abduhu ve resuluhu. Mesela mana ve Tamam. demin. E de karun Manayê Xwedê Teala tenê pêxemberê me jî Arê de ka di cê xwe de rûna. Di cê xwe de rûna. Çawa? Û xwarinê min got di cê xwe de rûna. Erê. Var rûniştim. Aha. Yani dibe go erê ez bawer dikim go ji Allah pê ve tu ilahê heq nînin. Û dîsa ez Belê. bawer dikim go Muhammed Resulê wî ya. Tamam. Ez bawer dikim Erê. go ji Allah pê ve tu ilahê heq nînin. Û dîsa bawer dikim go Muhammed Resulê wî ya. Mana ilah çi ye? Yê ku mo îbadet û taat jê re bike. Hmm. Fehmû? Mana ilah yani ê go emr û fermana qanûn û nîzama ser serê me çêkê. Ha ev heqê qanûnçêkirinê, heqê emirkirin û fermankirinê ji Allah tenê re ya. Em ji Allah pê ve qanûn û nîzam û sîstem û emr û fermanê ti kesî dê qebûl nakin. Em serê xwe ji emr û fermanê Xwedê tenê re tewênin. Fehmû? Belê Seyda. Aha. Ya çi zincîr e stûyê te de zincîr? Law hediye ez karim derxim ha gune bes karim derxim. Ya zincîr, zincîr ê keçikana, ê pîrekana, ma zilam zincîra dikina stûyê xwe de ya. Seyda te me kir kûçik Seyda. Ê? Min got te me kûçik danî. Ya min negot. Min negotiye tu kûçikî. Min got zilam zincîra nakina stûyê xwe de. Zincîr ê toq yani ev ristik û mistik ê pîrekana. Yani pîrek. Belê. Hêbû? Hinek pirsê me tu müsait de Ez ê pirseke dî ştekim. Kerem. Tağut çi ye? Tağut. Tağut. Wala Seyda duyanê danim. Me re peyva rastî bêjim. Ka te guaz malama. Ya kêfa min ser de loma min were bişte goyim. Evet, şina ve me ez heneka dikim no. Mezena. Ez heneka dikim no. Mezena. Tağut. Ew ê got di kufrê de ji heddê xwe derbas bike. Tağut ew ê got di kufrê de heddê xwe derbas bike. Yani çawa? Qanûna Allah Teala qebûl neke, zidî qanûna Xwedê qanûn û nîzam û sîstemeke din çêke û berê însana bidê wê qanûn û nîzamê, ew jê digotin tağut. Yani heqê qanûnçêkirinê, heqê îlehtiyê. Ku me gotibû ji Allah tenê re wî heqî ji Xwedê bistênê û wî heqî bidê xwe. Yani qanûnçêkirin, yasaçêkirin, emirkirin, fermankirin wî heqî ji xwe re nas bike, ew jê digotin tağut. Divê ku em wan tağuta red bikin, em înkar bikin. Hemû? Ê de baş e. Tu ji ku da Mêrdînî? Kızıltepe. Kızıltepe ser çava ehlen ve sehlen. Seyda waynek Suriye wana ye dibe Suriye min jêr bêje. Ê bêje bila kerem kin. Ka bêje ciya. Dostum sorsana hocaya. Evet buyurun söyleyin. Hocaya söyleyebilirim yani. Bêje Hocayla takipçiyê xwe dalga mı bila takip geçiyorsun? bikin. Niye dalga geçeyim kafayı mı yedin sen? Dengê wan tê te hoca. Deng nayê min çima deng wê çawa werî? Dibe ki dibe tu hoca di dalga derbas kir ma emrê bavêm de çima di dalga pê derbas kim. Tu qey tu ne tirîşê xwe. Hoca ez ser sorî bêjim. Hoca dolmuş bû. Belê gelê temaşevanan bi xêra xwe me parve bikin. Kerem kan. Kerem kan. Mugo Kerem kan. Belê Kerem kan. Başin can sabi Kerem kan mugo pirsê ta min bipirsa. Ad weşana zindî de ma. Belê. Hocam mesela iktidardan sonra şey. Bêja. Wilo deka deka arîtiya neke lo. Tiştê pûç û fehşî ji min re nebêje lo. Haka tê weke însana pirsê xwe bikê bipirsa. Haka te awaretiya dike hêlê ez zemanê min nîne bi te re derbas bikim. Belê gelê temaşevanan. Rabbê alemê di suretê Alî Imran ayeta 103 da bi ya eyyuhellezîne amenû heywanê ku îman û bawerî anîna la te'kulu riba az'afen muza'afa faîzê qat qat faîzê wê faîza ku hûn qat qat hûn zêde jev distênin Faîzê nexwin haram e guneh e Wetequllahe leallekum tuflihun Teqwayiya Teqwayiya Allah Teala bikin muheqeq hûn ê kar û qezencê bikin hûn ê serfiraz bibin. Teqwayî çi ye gelî temaşevana? Tişta ku Xwedê gotî bike bike ya ku gotî neke neke. Wetequn nar letî uiddet lil kafirîn û xwe muhafaza bikin ji wî agirê cehennemê wekû ku ji kafira re hatiye amadekirin. Xwe ji wî agirî biparêzin. Ê hûn ê çilo xwe ji wî agirî parêzin? Hûn ê îtaata Xwedê bikin. Ew agirê ku ji cehennemê ku ji kafira re hatiye amadekirin. Ve atî'ullahe we'r-resûle le'allekum turhemûn. Û îtaata Xuda û Resûlê wî bikin, muheqeq wê rehm li we werê kirin. Û dîsa gelî ehlê îmanê. Yaw heval mişterek got, yê ku rojiya xwe bixwê cezayê wî kengî 60 roj e. Heger bi têkiliya cinsî rojiya xwe xira bikê bi ro têkiliya cinsî kiribê rojiya xwe xira kiribê ha ew ê 60 rojî cezayê wî wê bike kefaretê wê. Lê normal rojiya xwe xira kiribê erê dîse pê gunehkar dibê lê cezayê wî yek roj e. Wê wê roja xwe qeza bike û xilas yanî bes bê pirsê bipirse. Ev deh carin ez vê dibêjim. Divê ma keça apê bavê meriv li miho tê mehrê an ne? Belê yaw keça apê te li te tê mehrê îdî ya apê bavê te çawa li te nayê mehrê? Belê. Û dîsa gelî ehlê îmanê wesari'û îla mexfîretin. Bilezênin. Bi bal wên efwa min Rabbîkum ew efûkirina ji teref Rabbê we ve baskî ve baz bilezênin we cennetin û bilezênin bi bal wê cenneta ku arzuha semawat wel arz farihiya wê weke erd û asîmana ye. Ev ji bo kê hatiye hazirkirin? Uiddet lilmutteqîn ji însanê ji însanê mutteqî re hatiye amadekirin. Uiddet lilmutteqîn. Bêne Xwe Teala behsa agirê cehnemê kir ku uiddet lilkafirîn ku ji kafiran re hatiye amadekirin û ya cennetê jî ku uiddet lilmutteqîn ku ji mutteqiyan re hatiye amadekirin. Êdî mutteqî kî nin? Hinek wesfê û nîşanê mutteqiya dibêje.